الحمد لله عالم السر والجهر، قاسم الجبابرة بالعز والقهر، محصي قطرات الماء وهو يجري في النهر، فضل بعض المخلوقات على بعض، فهو المتفرد بإيجاد خلقه، المتوحد بإدرار رزقه، القديم فالسبق لسبقه، الكريم فما قام مخلوق بحقه، المالك القهار فالكل في أسر رقه، الحليم الستار فالخلق في ظل رفقه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن قائدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وعبد الله حق عبادته حتى أتاه اليقين من ربه، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي الخاطئة المذنبة بتقوى الله، وأحثكم على طاعته، وأحذركم وبال عصيانه، وأستفتئ بالذي هو خير، فخير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان والعقيدة، فلا بد لكل عبد أن يكون له عبادة سرية مع الله لا يعلم بها أحد سواه، إنه تكثير للحسنات ودليل الإخلاص. Gelê misilmanan, niha li dinyayê ey yek ji me de em dibêjin dûm bi xwe re, bi zarê xwe re û bi nefsê xwe re. Em dibêjin em hinek pereyê xwe bi ser hev din, mane ji roke teng re. Em gişkî bi xwe re vî tiştî dibêjin. Di Quranê de jî Xwedê Teala me re dibêje, Yewme tubla serair. Rê qiyametê serair çî veşartî wê derkeve. Çi ye? Pêxember aleyhî selatu weselam û Xwedê Teala me re dibêje, Bînî ti dinyayê difikirî hinek pereyî xwe didî ser hevdi, ji roka teng re emeleke xwe hazir ke ji rê qiyametê re. Pêxember aleyhî selatu weselam va wesîya Seyyidul Xelqî Muhammed sallallahu aleyhî weselem. Xwedê Teala dibê yewme tubla serair çî te veşartî kê derkeve. Çî veşartî dilî te de kê derkeve rê qiyametê sefhê te giştî pêş te gelê misilmanan. Wesîya Pêxember aleyhî selatu weselam. Wesîya Hebîba me Muhammed sallallahu aleyhî weselem me re dibêje, Men istata'a minkum en yekûne lehu xebî'e min amelin salih felyef'al. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Kê ji we kanibû îbadeteke xwe sir dîzikî kesek wî nebîne xeyrî Xwedê Tealan ji dest derkeve bike, bira bike ji rê qiyametê re gelê misilmanan. Îbadetê sir ê kes te nabînê xeyrî Xwedê Tealan ecr û ezametê xwe pir e gelê misilmanan. Fefî zikr em bêjin min seb'etillezîne yuzilluhumullahu fî zilli yewme la zilla îlla zilluh. Binê çi emelî sir e, çi hanî dizî ye, kes te nabînê xeyrî Xwedê Tealan ewna tsê erşê Xwedê Tealan de ne gelê misilmanan. Xwedê Teala me re dibêje hedîs Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Ve reculun zekerallahe xaliyen fefadat eynah. Emelek sir, kes te nabînê xeyrî Xwedê Tealan, tu şev rabûyî, te di rik'et nimî xwe kirin, te destê xwe li ber Xwedê Tealan vekir, tu giriyayî nêv destê Xwedê Tealan te got Ya Reb! Kes min xelas nake xeyrî te ya Reb. Kes min rehmê nake xeyrî te ya Reb. Gunê min e pir in ya Reb. Kes bi halî min nizane xeyrî te ya Reb. Te dua kir û te ji Xwedê xwest û tu gîriyayî. Va wê ji te re bibîne rê qiyametê. Te veşart bes wê Xwedê Teala li erdî eresatê derxê. Ebdê min te va emela te veşart hîro cezayê vê emelê ez kê te dim. Gelê misilmanan Mihemed bin Wasi' tabiîn bûn û ewliyayê salihîn bûn digotin, Leqed edrektu ricalen kane er-reculu yed'u ra'sehu ma'a ra'si imra'atihi ala wisadetin wahide feqeble. فيبل ما تحت خده من الدموع لا يشعر بها أحد. Gelê misilmanan yekî tabiînan bû got, Got ez gihîştime hinek kana salih. Got ew û pirî xwe. Me eno serî xwe her diyan ser be'el giyakî ne. Got pirî wî bû nahise got eno hêsran dike ji xofê Xwedê Teala. Û qasa emelî xwe veşartibûn gelê misilmanan bira kes nizamê xeyrî Xwedê Teala. Pêxember aleyhî selatu weselam me re dibêje, Fî sedeqe fî sirr gelê misilmanan. We reculun teseddeqe bi sedeqetin hette la ya'leme şimaluh ma enfeqet yemînuh fî zilli erşî yewme la zille îlla zilluh. Balê xwe bi îhana kerametê mezin din. Sebî çi gihîjne vê kerametê? Li'enno emel ne hebûn veşartin kesî nizamû xeyrî Xwedê Teala. Ez sedeqa, divê sedeqa didan kesek pê nadihisandin. Pêxember aleyhî selatu weselam wiqa serê miqay destê rastê em dê bira bide î çepê pê nehisê. Sedeqê sirr gelê misilmanan ecrê xwe li cem Xwedê Tealan pir e. Em qisetekê bêjin ji tabiînan bû. Elî bin Huseyn kurê qîzê Pêxember aleyhî selatu weselam. Balê xwe bê Salih din çi dikirin? Aşkera nakirin xêrê ku dikirî. Du kane yahmilu sadaqat we't-ta'am leylen ala zahrihi ila l-fuqara'i wel-mesakîn. Digo Hesen bin Elî rehma Xwedê Teala lê be bi şev xwarin li piştê xwe dikir. Ard bû wile nan bû wile çi bû kesî re nadigot min re yardim ke. Bi kesî re nadigot ez kê vî karî bikim diçû li pêş malê feqîran dadanî diçû. Feqîr sibê radibû qapî vedikir rizqê wî li pêş wî ye radikir. Kesî bi salan dirêj kir kesî nizama wi Ebdo Salih e. Got wextê ve Ebdo mir. Got wextê şûştin dinêre ser gurmikî wî reş bî. Ji çi reş bê gelê misilmanan? Hînga tur bi piştî xwe dê ew elametî bên li pişt bêlî bî ku zanibûn eno ew sedeqî bi şev velat kirî va însana bû. Gelê misilmanan îbadê sadiq ewanî ne. Sedeqû me'Allah. Ku bi Xwedê re sadiq be wellahî tu çi dixwazî Xwedê Teala te dê gelê misilmanan. Îsa bin Meryem dibêje. Di Încîlê de bi hevalê xwe re û sehabê xwe re digotin, digot, Îza kane yewmu sewmi ehedikum felyudehin lihyeteh welyemseh şefeteyhi welyexruc ilen-nas hette keennehu leyse bisaim. Îbadet di gişka dibe gelê misilmanan. Newafilan ne rojê ku em her sal digirin qezan tiştî zêde bû dûmbirey veşartî bê. Îsa bin Meryem. Aleyhîsselam digot, bi hevalê xwe re digotin ku win ku we rokê rojî girt, hûn kê derkevne derva rê xwe çê bikin, lêvê xwe ku eşk bûyî poz bieşkin, bira li we nebe li bê rojî we, mana pê ecrî we yî pir be, pê pê fex fex nebe gelê misilmanan. Va eshabun, va emelê salihînan bû gelê misilmanan. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje. Sallu eyyuhen nas fî buyutikum fe inne efdales selat selatul mer'i fî beytihi illel mektûbe. Pêxember aleyhî selatu weselam di her tiştî de gelê misilmanan dibe fexfexe çêdibe. Heta sedeqê Xwedê Teala me re dibêje, În tubdu sedeqatî fe ni'me hiye. Sedeqa ku tu aşker bikî xweş e. Xwedê Teala dibêje, We în tuxfûhe. We tu'tuha el-fuqara xeyrun lekum. Ku te aşkere kir xweş e, bes ku te veşart hîn jî xweştir e. Tiştek bînî sedeqê ser gelê misilmanan tune. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Selat, gelê misilmanan selatî nimî, nimî ferd, tu kanî ferdê xwe bîmî min re bikî. Bes nimî heta nimî be divê riyatê ya çêdibe. Dibe tu li camê xwe pêş milet xweş dikî, bes li mal kesek te nabînê xeyrî Xwedê Teala. Di malê te de kes te nabînê xeyrî Xwedê Teala. Hin li mal emelê te kişkî bêhlî dibe. Tu dibe li camê tu wa xwe bînî feqîran dikî, nimbê xwe bi cih dikî, bes li mal emelê te gişkî bêhlî dibe gelê misilmanan. Loma Pêxember aleyhî selatu weselam dibê. Ferdê xwe li camê bikin, sinetê xwe jî li mal bikin mana pê ecrê we hîn zêde bibe. Ebdullah got, Va Ebdullah ew jî yekî tabiînan bû. Got, Kane Ebdullah yusellî fî beytîhî hetta feîze şe'ira bihî ehed qeta'a selatuhu. Yekî tabiînan salihînan diçû mal qezê xwe dikirin. Got, Kes pê dihisiya? Diçû xwe dikire ciyê xwe. Got dihatin digotin, Feyedxulu aleyhi daxil ve yequl hâzâ lâ yufetteru minennewm. Got me ve qe ji xewe têr nabe. Ê nizam û ve xewê şevan nake, naxwaze kes pê bihise gelê misilmanan. We fîl Quran emelê sir digihîşkeve be gelê misilmanan. Tabiînan di Quranê de heta ku yekî ji wan Quran dixwend ku kes dikete cem ser Quranê xwe digirt. Dibû va min nebîne ku eno ez Quranê dixwînim mana pê ecr û ezemete pir be gelê misilmanan. Xwedê serî ra be mana pê Xwedê Tealan kerametekê te dê gelê misilmanan. Ne şert e keramet a xocan û melanan xwedî fûtan e na. Dibe evdek be feqîrek be em kesek wî nas nakin û dê xwe li cem Xwedê Teala ji giyan bîtire. Eyûb yekî salih bû. Got ez û hevalekî xwe derketine berriyakê. Fe'atişna ataşen şedîden. Got em pir tî bûn heta kidna nehlek. Got em gihîştine heddî helaketê. Feqale Eyûb. Got hevalê xwe pê re got, Gotê li veşêrî. Got ez ê veşêrim heta tu dimirî. Got ba'dî tu mirî ez ê bêjim. Got feğemeze ricleyhi hiraen. Got nigî xwe li erdê xist. Got fetefeccere minhu'l ma. Pê re avê ji erdê çebû. Got feşeribna heta rtuwît. Got min vexwar heta jê têr bûm. Got min hinek av jî bi xwe re rakir. Vî çi kiribû gelê misilmanan? Vî çi kiribû heta Xwedê Teala va kerameta dayê kê? Kane beynehum we beyne Allahi esrar lew eqseme minhum ala Allahi le eberreh. Le'nno mabênê wî û Xwedê de sir hebû, tiştê veşartî hebûn, Quran hebû, nimî hebû, rocî hebû, ku wextê bê ya Reb wê Xwedê Teala bê ebdê min ji te re. Fe ey însanek sadiq bê bi Xwedê Teala re, sedaqake dizî bide, nimiyake dizî bike kes hûn nebînê xeyrî Xwedê, hêsreke bibarine kes hûn nebînê xeyrî Xwedê Tealan, wellahî, wellahî, wellahî ku bêje bê ya Reb bi cahê vê emelê min kirî sebî xatirî te wanî bikî wellahî wê jê re bike. Wellahî binê ku ew dixwaze wê Xwedê Teala pêde. Fe gelê misilmanan va tabiînê wan bû wê salih bûn her yekî tiştek hazir kir jê qiyametê re fe min û te çi jê re hazir kirî. Fe rûcî tê meha me'lûm e ey însanek ji dest derdikeve sehabiyan giştî mehê şe'banê de zikê xwe didan me'na pê feqîr mehê rûcîgî pê bisekinê. Felazim mehê danzdeh mehê Xwedê Tealan her yekî emeleke xwe sirrî hebe, welew sedeqak, welew maleke feqîr, fitar fitar pê re yardim ke rebtak nan tiştekî naxwaze, wele ay tiştek ji cem derket bi feqîran re yardim ke, welew Qur'anek şev bixwîne, welew rik'etek bişev bike, xwe jê re hazir ke ji rê qiyametê re. Allahumma ec'alna. Mimmen yestemi'ûne el-qewle feyettebi'ûne ehsene. Allahumma la teda'na fî xemre we la te'xudna ala xerre we la tec'alna minel gafilîn. Eqûlu qewlî hâzâ we estagfirullahel azîme lî we lekum festagfirû feya fewzel mustagfirîn.